Parlamenter Dem Partiye Wanê ji Frankfurtê Almanya Birêz Mehmûd Dîndar mêvanê me ye. Birêz Dîndar hûn bi xêr hatin. Em behsa krîzê nakin awa ku li ser çûna İmraliyê çêbûye. Em behsa hêviyê bikin. Wê ev serdan çi bixwarabîne li goriya we? Ya rastî jî çûna li wê bû me gelek giring. Yani ev komisyona ava kirina ku 100 salê da em zanin ku zihniyeta CHP çarparça Kurdistanê ku hate parçekirin. Zihniyetek jî ya CHP bî rastî jî. Ama ev 100 sala me pişqada eştî ya îro ku 100 salekî nû em dest pê dike me tiviya me jî digot ku CHP jî xwe taze biguherîne. Siyasetekî nû dante ortêda ku Birêz Calan ev biryarê dayîna ser wan biryara em Türkiye'ye da demokrasiyekî taze nû ava bikin. Buna gelê Kurd, gelê Türk, tevahî gelê Türkiye'ye da yek ku îro nasnameyê wan tune ku bin tuneyekî danê têne hesibandin. Ama mixabin em şaşî ketin rastî jî buna wî jî daxwaziye me îro komisyonê ku tevahî sê partî biçin li wê gel Serok Öcalan ra gotinê xwe bêjin mutlaka yê Birêz Öcalan jî ji wan ranê daxuyanê xwe bike gotinê xwe bêjitin. Bûna ku êdî ev 100 sala ku me pişqada açtî ew em bêjin qetlîamê ku ser Kurdan meşandina, tunebîna Kurdan, çanda Kurdan, zimanê Kurdan ku 100 sal ku nas nedikirin. Ji hat baş Birêz Öcalan Yani tê gotin ku di nava sê rojan de îro sibê du sibe wê ew hevdîtin pêk were. Wexta ku sê roj hatine destnîşankirin hûn bawer dikin wê pêvajû bikeve qonaxekin û piştî vê hevdîtinê? Daxwaziya me ew e, hêviya me jî ew e. Çünkü em Birêz Öcalan biwerin ku tivê ku Türkiye'de siyasetekî nû ser demokrasiyê ava bike tevahî Kurd û Kurdistan, gelê Kurdistanê û vî 100 sala pêşiya me ser çand û kültûra xwe, zimanê xwe gel tevahî gelê Türkiye'ye ra jiyanekî nû taze em ava bikin. Yani xebatê me siyaseta me jî ser vî tiştê ye. Yani ev 100 sala ku devletê em înkar dikirin, tune dikirin ku 42 sal bî û vî welatê da şerekî pê hempa jî dest pê dikir. Seba van rojan bî. Îro ev gava ku devletê jî avêtî MHP dest pê kirî û Birêz Öcalan jî bersiv dayî daxwaziya wî jî ew e ya me jî ya parlamentoyê jî tevahî gelê Kurd jî em Türkiye'de siyasetekî nû ser demokrasiyê ava bikin ku ji ha paş daxwaziyê Kurdan jî bênece û ev kuştin, girtin, qetlîam ji ortê rabin. Daxwaziya me jî ew e, daxwaziya Birêz Öcalan jî ew e. Gelek baş e wê demê niha qonaxa yani vê pêvajoyê ku heta niha hatiye hêvî hene ku meselen ew Kurdên heta niha piştgirî didan CHP li xwe bizîvirin êdî zanibin ku roja rastiyê ye ku piştgirî bidin vê pêvajoyê bi her awayê ku mümkün be? Ya rastî jî min serê da jî got yani ev 100 sala ku me pişqada açtî aslında turnekirina Kurdan dîsa zihniyeta CHP li wan dest pê kirbî. Ama mixabin ev du dönem bî CHP û siyasetê da hilbijartinê da destekek dida CHP. Em jî hêviyê bîn ku çûna İmraliyê jî CHP mutlaka biçi gavda paş nevêjî siyasetekî nû dante berxwe ku gelê Kurd jî êdî ji ha paş buheriyekî wan vêbîne ama mixabin ew gav nevêtin ew buherî nehate ortê gelê Kurd ta da dîsa şikestinek mezin dît yani rastî. Çünkü me digot siyaseta 100 salê gelek zihniyeta çan em îro xwe diguherînin bûna
demokrasiye buna vekheviye ki em bejin tamam emi gel tevahi Türkiye'yle siyasetteki rast bir meşinin tevahi Türkiye'yi demokratikleştirmiş biken. Başa Brez Mahmud. Ve deme. Bişi bir halvesta CHP em karin bejin edi jinaha u peda Kurd u CHP qat nabin ittifak. Ya yani ne karın bejin çünkü siyaset işteki farklı ya yani yurt işte yürü ne karın bejin ben da hiç zamanı CHP he yani CHP karı Era Kurdan teda be yani Halide CHP beli CHP karı hem de gavan bavica rast yürü Selahattin Demirtaş'ı ku zindan da Saddam Ayuji zihniyata CHP'ye em yüzü zanın gelek Kurd hamici yüzanı ama İro em nikarin bejin em gel CHP ra İro siyasetteki farklı mi bimeşin. Çünkü siyaset işteki cüdaya İro vahaya sobe dikarı xab guhrine. Yani dve de nahada de nukada Brez Mahmud siyaseta Kurdan beter neziki AK Parti'ye yan CHP. Ne niziki AK Parti'ye ne niziki CHP'ne. Em riya siyaminin siyaseta me cüdaya. Lama tişte ve khast AK Parti'ye pegani. Nahat sene eva ne problema AK Parti'ye ne em bejin psikolojika AK Parti'ye ya Dem Parti'ye ev psikolojika ev soruna Kurdan yet sat salan yet devlete Orta Doğu'ya ya Türkiye'ye eva tane ne soruna AKP yan ye CHP yan ye Dem Parti'ye eva soruna ki sat salane Ama gelek partiyen dinem behez hebuna nekir AK Parti'ye nihaya heri behezu da salat hele Türkiye. Ama îro siyaseta Rojavayê guhertiye îro dem guheriye sed sal me pişxwe daiştiye gelê Kurd em bêjin rêxistinê Kurd yani siyasetekî îro cuda cuda tumeşînin 42 sal bî berxwe didan çiyayê zarokê Kurdan berxwe didan qetlîamê mezin ser Kurdan da derbas bîn êşê mezin Kurdan kêşan bedelê mezin gelê Kurd da İro servan bedelan emir hatnevi astı. Yani Brez Dindar. Yani yekje mesele sereken ve pevajoy guhartana destura Türkiye. Dve mesele da Dem Parti ve pişgiriya efeymaniya Cumhur bikeş bu guhartana desturi. Ne siyaseti usaniye ne İro. Em go yani siyaseteki üçüncü yönetmeşini ya Riya Siyamin. Yani İro AKP siyaseti AKP. Hala hevbeş vekem minak de komisyone da همو پارلمانتارین AK Partiyen MHP و ین Dem Partiye ji bu tiştekî deng dan. Yani mümkîne ku de guhertina destûrê jî da heman her sê alî bibin îtîfaqek bu guhertina destûrê. İro tiştekî wisa tune. Serdacım gu yani siyaset tiştekî cuda ye. Tu bi sobe em gel AKP rarînin siyaseteki cuda bimeşînin. Tu bir çanrûjeyî dî CHP siyaseta xwe biguherîne و tiştek cuda dante ortê yani em îro vî saetê de em nikarin nikarin lê Dem Partî poşmanek û deng dane ji bo şaredariyê ittifaq bi CHP ra çêkirin li İstanbul Enqerê? İro gel ayrı fikirti. Tabii em siyasetmedar hem ayrı fikirti. İro jî wisa ew dikir ihtiyaç hebî mer ew gavavêt ama beriya me da em ê çi gavê bavêjin evî dîsa em ê ama bi sadeyî kek Mahmud ege îro helbijartin dîsa çêbin ji bo şaredariyên Dem Partî yên şaredariyan li İstanbul Enqerê Kurd wê dengê xwe bidin CHP hûn îtîfaqê pê re bikin em ê fikir ne kazanca Kurdan em ê Kürtler bikevin Kurd yê kî kazanç bikin yê em bêjin destketikê Kurdan çand ser bikevi fayda Kurdan küye em ê siyasetê meşînin. Yani em ne îro dikarin bêjin gel CHP em ê siyasetekî bimeşînin ner AKP yan jî ne nabêjin em gel wan ra jî siyasetekî nameşînin. Em wî jî nikarin bêjin. Wî roj hat û buna Kurdan kîjan siyaset kare em ê ser bikevin buna daxwaziyê Kurdan destketikê Kurdan kîja yê fayda be em ê wî siyasetê bimeşînin. Gelek spas Brez Mahmud Dîndar parlamenterê Dem Partiyê wanê tu Silav rês dem baş serçava.